Hûn carek din tev di bi xêr hatine û ser sera ser çava hatine. Gelek spas ji we re û beşdariya we re tevî erkê me tev dayê em vê rojê pîroz bikin û em tev di vê amade bin. Ev ro bi rastî wek di gotina encûmenê dihat ev ro roke bûyî roke tarîxî her sal em pê îhtîfal dikin. Ji ber Berlemanê Kurdistana me yî Iraqê di wek vê rojê de û 2009 de biryar bir di ev roj roja ala kurdî ye. Ji ber vê yekê em tev dijî her sal ev vê rojê pîroz dikin. Canibê siyasî bi rastî di vê alê de. Al yanî çar rengê wê hene. Û mamista xweşik jî ser ştexilê her rengek çi dide. Canibê din çar reng in, çar tebîr dike ser çar perçeyê Kurdistanê. Tesmîm kiriye û ne Îtîhad Wetenî tesmîm kiriye. Ev al berî berî vî zerfî berî vî zemenî ev heye. Ev al ala miletê Kurd e. Ev ala hanê ala miletê Kurd e. Tê gotin divê yek ew tesmîm kiriye Behredad Azadî divê Profesor bû, muerrixek bû, divê wî bi xwe. Hinek dibêjin na rîwayet tişkî din tê gotin, lê elmuhim xwîbûn bi xwe, cemîya xwîbûn ewil tebennî kiriye. Ew cemîya hûn tev di wê nas dikin. A cemîya xwîbûn a Kurda Kurdistanê. Û şoreşa Îhsan Nûrî Paşa jî ew ev ala hanê tebennî kiriye. Ev ala han tarîxî ye heta digihê. Wextê Cemhûriya Mehabadê ke Qadî Mihemed jî raştî vê alê û piştre teslîmî Mela Mistefa kiriye. Di dû re ev al hatiye heta wextê Şoreşa Eylûlê wan raştî vê ala tarîxî, wan ev ala tarîxî pîroz kiriye, ne ev al wan teslîm kiriye. Heta hinek dibêjin weke ala hizba xwe di ber radikir. Ya ala xwe yî tecemuak xwe di ber ra dikin ya nizam çi dikin, her hizbek ji me logê me heyî, her hizbek ji me remza remz û nîşana me heyî, îşareta me heyî. Ev heye heqê ehzaba yî, ev heye heqê tecemuata yî. Log cemîyek hebe logê wê heyî, munezematê mujtema medenî logê wan heyî, ev tiştekî tebîî. Ema ala me ev ala hanê Ala kurdî kurdistanî yê ser her çar perçeyê Kurdistanê ne ala cîhetekî yê ne vana carna tê gotin dibêje ev elema hanê a Berzanîya yê. Kekê Berzanî û xeyrî Berzanî Îtîhad Wetenî ne Berzanî ne vê alê radihêjêne. Cemhûriya Mehabadê ne Berzanî bûn wê çaxê ev alaya bilind kirin. Û li Îhsan Nûrî Paşa berî Sewra Mele Mistefa bû ev al bilind kiriyê. Xwîbûn wek me got. Ev ala han. Di canibê xwe yê siyasî de tebîr dike ser miletê Kurd. Ê ji vê alê derkeve tebîrek teqsîmî dide, tebîrek înşîqaqî dide. Wextê ku bin vê alê xwe dide alî. Illa miletê me heger heger bi îcma tiştek çêbe bixwaz guhertinekê li ser vê alê bike bi tewafiq û bi îcmaekê ew dibe tiştekî din. Lê hetanî îro me tev de ev ale hanê bi vî rengî Me qebûl kiriye û em ê di bin de bin û remza nîşan e û nîşan û remza yekîtiya miletê me yê ji her her çar perçeyê Kurdistanê re. Hûn tev di bi xêr hatine. Îro roja ahengiya vejîna ala kurdî ye. 17 meha 12 em vê roja alê ala Kurdistanê pîroz em Tên pîroz dikin û em tê de dibêjin inu miletê Kurd namire. Miletê Kurd bi do doza xwe de yî wek şairê Erebî Muhammed Mehdî Cewahirî gotî Şe'bun de'aimuhu cemacim û demu tetehettemu dunya wela yetehettemu. Ev alaya û ev rojaya rok dîrokî yî ne ji ber xwe vatî yî. Destpêkê Cemîyatê Kurdî li Kurdistana Bakur û li Kurdistanê dijî li seraserê Kurdistanê di sala 1919 de û berî wê ev al kirin ala Kurdistanê. Şoreşa General Îhsan Nûrî Paşa nefsa wî, nefsa vê alê bilind kir û di bin bilindbûna vê alê de bi hezara pekrewan hatin danîn. Dûrê Di Kurdistana Rojhilat de, di aliyê Rojhilata Kurdistanê de ev al hat hildadin. Di roja 17 meha 12 de sala 1945 a. Ev al li saha Çarçira hat hildan û destpêka destpêka damezrandina û avakirina Komara Mehabad ew Cemhûriya Kurdistana Dîmoqratî li Rojhilatê Kurdistan. Heyf û mexabin ev cemhûrî hat herfandin. Berê ev cemhûrî bê herfandin Nemir, Pakrewan, Qazî Mihemed dî û kesatiyê dikaribe vê alê biparêze û vê alê di ber de têkoşînê û xebatê bike û berdewam bike û serpereştiya miletê û gelê Kurdistanê û Kurd bi taybetî bike. Fe ev al radestî Nemir Berzanî bavê giyana netewa Kurd di esrê nû de radestî wî kir, wî ev alet, ev al bi emanet raşt vê alê û kar û xebat di ber ala Kurdistanê dikir. Ev kar û xebataya hat xuyakirin, berzekirin, eşkerekirin di şoreşa Eylûlê a mezin de di sala 1961 de. Di berdewamiya vê şoreşê de Tev wêna jî bi dîsa bi hezara pekrewan ji pêşmergê Kurdistanê, ji qehremanê Kurdistanê dîsa pekrewan bûn ji bo parastina vê alê û parastina xaka Kurdistanê û ji bo miletê Kurd, netewa Kurd seraserê cîhanê û bi taybetî li Kurdistanê seraser ji bo nû mavê xwe yê rewa pêk bîne. Hûn tev di bi xêr hatin. Ev roj rojeke pîroz e, roja Aleya Kurdistanê ye. Wek her sal hevdê vê mehê ma 12 miletê me li her çar perçeyên Kurdistan vê rojê vedijîne. Ev al di bin sîwana wê de gelek qehremanî, mêranî hatî kirin û gelek xwîn jî hatî rijandin. Her dem jî ev ked û xebat û xwîn armanc mebest jê serfirazî serxwebûna Kurdistanê bû. Dubare hûn tev di bi xêr hatine, em ê niha kêlîkekê bêdeng rawestin li ser geyanê pekrewanê Kurd û Kurdistan û Berzaniyê Nemir. Fermo bikin.